Fîçerên me li Rojhilat û Başûrê Kurdistanê bi dawî bûn. Vê carê em çine Bakurê Kurdistanê. Yek ji dengbêjên navdar û dengxweş yên Cizîra Botanê li Bakurê Kurdistanê Mesûd Cizîrî ye. Li Cizîra Botanê gelek ji hunermend, dengbêj û herwiha hozanvanên bi nav û deng derketine. Weke Mihemed Arifî Cizîrî û herwiha Melayê Cizîrî ku dengê wan li tevahiya Kurdistanê û parçeyên Kurdistanê belav bûye. Mesûd Cizîrî jî li ser rêça dengbêjên Bakurê Kurdistanê û bi taybetî Cizîra Botanê berdewam e. Di vê fîçara Çavê Rûdawê de bi hev re guhdariya stranên Mesûd Cizîrî dikin. Ku ez bêjim ez li ser Birca Belek im, ne hewce ye ku ez bêjim ez li kîja bajarê me. Ez li Cizîra Botan im. Cizîra Botan ku make bajarê Bakurê Kurdistanê yê çand û kultur û kelepûra Kurdî ye. Dengên gelek mezin ji vê bajarê derketine û dengek hîn jî heye ku li ser wê şopê vê kar û hunerê dike. Ew Mesûd Cizîrî ye. Dengê vê camêrê bilind dibe li qeraxa Çemê Dîcleyê bi ser lat û zinarên Finikê de. Piştî 175 sal derbas bûn, niha dîsa ev erdnîgarî gefxwarinên Êzdînşêr û Xelefê Şovî bi vê dengê Dawidî bi bîr tîne. Cezîra paytextê Botan di welatê me de her tim serkariya wêje, çand û hunera kurdî kiriye. Dengên ku ji Cizîra Botan derketine dengên bilind in û her wisa ev deng bi sedsalan e ku ji koçk û dîwanxaneyên kurdan kêm nebûne. Mihemed Arif Hesen, Seîd Axayê Cizîrî û Evdilcelîlê Noran çend nûnerên dawî ne ku dengên Cizîrî ne. Û niha bi milyonan Kurd li ber tescîlatên wan têhna dilê xwe dişkênin. Dîsa bi şev tu hatî ji bîra min kabrê. Wela xewna keve çavê min. Û yek ji wan dengan jî dengê Mesûd Cizîrî ye ku wî tu carî dest ji yadîgariyên bav û kalan bernedaye. Sala 1970 ez hatime dinyayê. Piştî ez çûyim mektebê yanî sinfa di duê Min dest strana gotiye wî wî wextê melime çê kurdî çikê qedexe bî min tirkî digot piçkê tirkî min gotin piştî wê ez ji mekteba pêncê xilas bîm ez rabî min dest stranê kurdî min hewesa min ser hebî rastî berdengê Hesen Cizîrî ez sêbehrî rabî me dengê wî bandora wî ser me heye zêde ez welê zêde dîv meşhûr bibim zêde zêde ez mezin ew ew serê min de hiç çênebiye. Malê dinyayê hiç çênebiye. Min heş axa xwe kiriye Cizîrê. Ez nika sê roja Cizîrê dûr biket. Cizîre û Cizîre way Cizîre û Cizîre way Saet û zincîre way Delala min wezîre way Saet û zincîre way Şareşa min wezîre way. Mesûd Cizîrî stranên xwe jî çêdike û dibêje, lê stranên wî yên nû jî bi reseniya folklora kurdî havên kirîne. Weylê min got şahîna tu dînî tu nedînî Tu ê siwara ciwaniya bû zişînî lala Weylê min got nedixwazî nedirevînî Xelikî hatine mala bavê min rûniştine bi xazgînî Zêde Cizîre stranên Cizîre hene henda bibîn diman wê henda bibîna min gelek xwe bi wa min dida pêş stranên Cizîrê xwe yên Cizîrê xwe çêkir. Ew stran gelek min gotin folklorikê yan ya Cizîrê. Çav û birî reş û belek dinya alemê Xwedê zane îro her belane. Kehk Mehdî bi Xwedê her belane. Qurbana çi be. Zivistanê di koçkan de bihar û havînê li çol û bêlan û siqlan û seyranan Mesûd Cizîrî her dibêje û dibêje. Carna ji diwar û parzemînên cuda yên cîhanê jî hezkiriyên wî lê digerin û daxwaza stranan jê dikin. Niha Mesûd Cizîrî di mala dengbêjan a Cizîrê de dewamê dike. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Cizîra Botan.